Ez Biradostê Mîtanî me ji Yekîtiya Roşenbîrê Herêma Cizîrê. Bi rastî em pir kêfxweş bûn dema ku Partiya Kesk pêwendî me re çêkir ku hevserokê partiya me Mamosta Luqman Ehmê wê semînarekê ser rewşa siyasî bidê û şerên dijî me û dijî Rêveberiya Xweser. Em pir şanaz bûn rastî. Niha em li pê dirabin. Û ji xwe em spasiya tev demê jî dikin. Bi Yekîtiya Roşenbîra jî saziyeka saziyê ji saziyê tev demê ya. Em spasiya wê jî dikin. Wê jî me re alîkarî kir. Û niha ji xwe em di pêşkêşvaniyê de bûn. Di rêveberiya şevbêrekê de bûn, semînarê de bûn bi mamosta Luqman re. Me guh da semînarayê me lê guhdar kir. Semînareke rastî serkeftî bû. Mamosta Luqman xwe pê re westandiya bi dahûrandin, bi tehlîl û bi şîrovekirin semînara li ser rewşa siyasî ya îro û şêwê şer ê ku dijî me dibin semînar nivîsandiye û lêkolîn kiriye. Helwesta dewletên herêmê da xuya kirin. Û helwesta navdewletî jî da xuya kirin her yek berjewendiyê wa çi ya û çima şer pêk tênin dijî vê herêmê û bi taybet dijî Rêveberiya Xweser. Û ji alîkî dî ve jî piştî mamosta Luqman helwestên dewleta diyar kir û siyaseta wana jî hate bi rengî têwerî. Nazarî bi rengî teorî behsa cûreyê şera kir. Cûreyê şera kir, şerê klasîkî û şerê taybet û armancên wan şera û şêwa şêweyê wa tev da xuyakirin. Wekî Tirkiyê jî çima bi taybet şerê rêveberiya xweser dikin û bi vê êrîşa dijwar û ji xwe berteka me jî çi ye? Ew jî diyar kir. Çi ji me jî tê xwestin. Çi ji me jî tê xwestin dema ku ev dijminên ha ê dijminên rêveberiya xweser veqa rengê şera şeş rengê şera da xuya kirin dijî rêveberiya xweser kar tênin û heta çi radeyê bi ser jî dikevin û mixabin ya di cihê xemgîniyê de jî hate naskirin û gor em jî zanin ku beşek ji civaka me jî beşek ji miletê me re jî Dibe alîkar wî şerî re. Bi taybet şerê taybet şerê ragihandinê şerê xirab ê mêjiyê miletê me xirab dike. Beşek ji miletê me jî dibe alîkar wî şerî re. Ji me jî tê xwestin şiyarkirin hişmendiyek paqij. Rastî semînarek giring bû. Gelek kesayet lê beşdar bûn. Niha min Lavenda Yekîtiya Roşenbîrî Herêma Cizîrî Nergirkê Legê kesayet lê beşdar bûn, partî, komela, Serbixwe, roşenbîr, em karin bêjin ji xwe hê gotûbêjê dest pê nekiriye jî niha niha ev bêhnvedana em di wê bawerê de ne ku wê gotûbêjî bi ser bikeve.